Satayım sana beni. Aa, işte buldum. Peki telefonu bir tarafa Sen telefon bırak. açtın, sana gönderdim fiyat fiyatları, fotoğraf fotoğrafları gittim, onlarla görüştüm. 15 bunlar kimindir? 15 koli. Tamam 15 koli dokmana da getirin 5 5 5. Çeşit ne şey? Çeşit özel kalsın. Tamam abi. Em beqaliyê bi kar tênin. Em hatin hinek ji xwe re rûn bikirin. Lê belê mixabin em nikarin çar teneke rûnî dî bikirin. Kê ji beriya 10 20 roja teneka wê dora 140 milyon pere bû vêga çû bê 190 milyon pere. Heqet gelekî zor ketiye. İnsanekî eskerî ücretê dixebitê vêga gelekî îşê we zor e. Heftîkî giya wî nabe tenekekî girûn. Milet perîşan bûye yanî em xwe dengê milet dikin gotinê wa ew ê wa gelek perîşan bûne. Nika kiriya xanî bidê, nikarê teneke rûn bikirê, nika torbek arvan bikirê zef zor ketiye. Em wa dixwazin ku dewlet çareserîkî bibînê. Vê ka çi çê dibê, sebeba vê çi ye, eger ji fabrîka ye, eger ji ham madda wê ye, eger ji gumrik vergîsiya wê ye, çareserekî ji vê îşê re bibînê, feqîr hinekî parîk nanê rehet bixwe. Xwesteka me ev e, başka em çi bêjin. Berê bi 106 milyonî sonradan fiyat daketin. Hatin hetanî 38 milyona, 140 milyon. Ama vêga dibêjin yax tune ye. Ham madde de sıkıntı heye ama gelek gelek zehf babiye. Yani 195 yax zehf girane. Yani en yakın zamanda devleti dest babita ve işi baş bu. Çünkü pandemi döneminde zehf insan işsizin. Hakikaten geçim zehf sıkıntı çebiye, zor çebiye. Xude Teala ve yardımcı fakira. İnşallah devlet çözümlemek iş ve işi rabivine zehf başa. U ji bo yani hinek ya hene mesela fiyatı on gelek giranın. Em ji bo bûne em çin başka firmayı din etînin. Em dibêjin ki bira millet illahi marka ra negre. Başka marka din ji xwe re bixwin. Hiç olmasa bira fiyatı wan jî dakevin. Ji wê bûne gelek em spas dikin. Bira millet haya wan ji fiyatê yaxa hebe. Yaxa giran bû bira yaxa kadine kullanmış ke illahi nebeje ez vê markê kullanmış kim. Ez teşekkür dikim. Ev sî salê em esnaf in yani ev mehkê de belkî yax ji %30 %40 gram bû. Milletê feqîr re bin hakikaten yani alım civan cara zah zorlamış bin ek. Û fiyacı belirsiz yani mesela vega en ferika mesela vega jî mesela vega jî mesela malê em dina sed û notî vega ji me re dibe 110 milyon hatta fabrika bin ek. Yani hê jî fiyat piyasa belirsiz e em dixwazin mesela hikûmet ji wêna çarekî bîne. Yani ev çima birden bire ya gram bû. Yani ilaki çarekî gune bîne ve daha xerabtir jî binek. Mesela di pandemi dönemi de jî hakikaten millet jî gelekî wan bi işsiz mana okmana yani alım gunce re bina nemekarin xwe dikirin nemekarin yağı bisînin daha doğrusu nek. Düşün mesela aileki her aileki muhakkak yani mehe tenkek yağ ancak teram kirin. Yani mesela adam asgari ücretin mesela dim yarısına teneke yağ çuya 110 milyona. Ve çap yani mesela yani em dixwazin mesela hikûmet ki ve bina çarekî bîne.